Abdullah Smith, Abdullah Smith doq li Mozambîq û Kamîron em bêjin Hebeşe, Esyûbya ser distî nake bêjin milyonek û nîv însan bû musulman. Milyonek û nîv însan bû mu'min. Milyonek û nîv. Xwedî efû kê. Terka malê xwe li Hîcazê kir û ereba xwe û xanê xwe giş firot çû wê de ew pîreka xwe di nav kermêşa de û di nav heywana de û nav di nesaxiya de dûr de ma heta dûr de wefat kir do qiseteke wî min xwend ku em ji Mozambîq vegeran ku te dît li wê de hemelatê tebşîrî hene hemelat tebşîriya paspas têne wî welatê han însana bixin kafir bixine paspas Çunku ew li mêj nakin. Însana bê îman, bê bawerî ne. Bê bawerî ne parîkekî nana ji ber va însanê ku Ewropa tên we bixine Xrîstan. Abdullah Smith got ereba min jî got dûr de bû. Got nexweş e orman e got dûr de ketî heriyê de. Got min kur neket neket. Got min dî erebeke ji vayê çartekel Bi govegera vê her çetekelê zîvirin û hat û min dî paspazek tê de ye. Paspazek tê de ye. Ku me gotî bi xêra xwe ereba we renc e, çê ba. Hema tiştekî babêjin xaç sûdê ye. Got min bi xêra xwe vegerîn. Ku gotina ji min re got ku bila Muhammed derxê. Aleyhi salatu vesselam. Ku be kê derxê? Bila Muhammed derxê sallallahu aleyhi ve sellem. Ku min got ya Rabbî, ku piştî got çû min got ya Rabbî, eger qedrê pêxember cem te heye. Ya Rabbî, eger qedrê pêxember cem te heye. Ya Rabbî, eger qedrê me û pêxember cem te heye, tu vê erebê derxê. Bijê wellahî em me riş xistiye û erebe derketina bê kesek. Bê kesek wellahî. Abdullah Smith bijî rehma Xwedê lê bê. Milyonek û nîv însan kire musulman. Milyonek û nîv. Yekî yekî ji Hebeşê jê keta teyarê de gomdî girî. Gomdî girî go jê re gotin ê teyarê go çima digirî qê ditirsî go na wela ji ber vî Amerîkî ditirsim. Evê weşim dûma ser tiştî wî nakî dûkma û ser û binî guhar û çavî werê. Got qet jê tirsî got na wela. Got ez ber ketime roja qiyametê çawa bi îman morê huzûra Xwedê Teala. Wedde ellezîne keferû lew kânû muslimîn. Wedde ellezîne keferû lew kânû muslimîn. Însanê kafir roja qiyametê dixwazin îmana we hebe. Bes zerrek îmanê. Zerrek îman kefîl e ku Xwedê Teala însan cehenemê derê. Eqîde Ehl-i Sunne wel Cemae ye. Însanê mumin xulûda wî cehenemê tune ye. Xulûda ebedî ebedî cehenemê de bînê tune ye. Ev hedîsa Buxarî Ebu Seîd ku Pêxember gotiye Xwedê Teala dibêjî melayketa yekî qasî misqala xerdelî îman dilî de hebî wî na derxin. Vêce îman gerek însan bi ro bi ro îmana xwe miqate bê. Me got cumhurê ulema dibêjin îman zêde dibê, îman kêm dibê. Zêdebûna îmanê bi çi ye? Bi emelê salih e. Nexasim bi mêja cemaet, bi ezkara, bi muhaseba nefsê, bi zuhdê, bi tewekkulê. Îman zêde dike bi rastî. Û îman kêm jî dibê ulema dibêjin bi muaşeretu sefela. Bijî muaşera însanê nebaş û însanê beredayî û dûrî Xwedê Teala. Heta Ebu Hekîm el Qasim dibêjî çi rehma Xwedê lê bê. Bijî thelathun yenzi'ne el îmane fil qelb. Ji sê tiştin îmanê ji dilê însanan derdixin. Sê tiştin însan bê îman dikin ber mirinê de. Bê çi? Bêjî ew zulmu ala ehl îslam. Tu zulmê li musulmana kî. Ve terkul xewfî ala zehabil îslam. Însanê bêjî netirsê ku îman jî herê. Gerek însan bitirsê ji îmana xwe. Honda bê zemanekî de. Ve şukru alel îslam. Şukra îslamê jî nekê tî rabê û bilhemdulillah ez musulman im. Tu ve her sê tişta tu lê nemqatî bê tê ber mirin îmanê wan dakê. Heta ulema dibêjin heta son nefes dawiya nefesê şeytan tê însana bê şeytana bêjî dûnekum dûnekum hada bêjî îro destê we neşê sona ev îro destê we herê çû bêjî di wê saetê xwe dikine sîmayê bavî wî û ca wî û xwediyê wî ehlê wî nake bê ser dînê îslamê nemire. Ser dînê Îsa bimira, Yehûdî bimira, Xirîstan bimira wê saetê. Heta yekî salih wek Îbrahîmê Edhem kete ber mirinê de alim Îbrahîm Edhem got got ney bêje la îlahe illallah got na. Na na got bêje la got la îlahe got na na nedgot subhanallah. Yani alem ecîmayî heta Xwedê Teala Azze ve Cel ew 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 wê wê demê de hinekî rih wext dayî de. Got çima dibêjî na? Got ne got bêjim na bêjim na îla got şeytan hatiye bêjê ser dînê Muhammed ne bira got bêjim na na ser dînê Muhammed zî bimirim û gotina xwe dawî kir. İbrahîmê Xewas radiyallahu anhu nedigot la ilahe illallah nadiren digot nadiren nadiren digot çi digot Allah Zaten Sadatê Qadirî wana dibê Allah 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 navê azim bijî navê azim ev e. O şerî dibê salê dibêjî navê Allahu ê mezin Allah el Heyyul Qeyyum Allahu el Heyyul Qeyyum digo Allah Allah فسئل İbrahim el Xewas got çima dibêjî Allah Allah tu nabêjî la ilahe illallah Zanê got çi? Yanî gotina me cem xewasa qebûl dibê, cem ewama qebûl nabe cem ewam. Çunku em esrarê wan nizanin. Digo heyran la ilahe nefya xwedatiyê kokten e. La ilahe tu xweda tune. Ya dî illallah illa ji xwedê. Ku tirsim bêjim la ilahe ez bimirim ez bi îman herim. O qedar tirsan ku îmana we herê. Nedigot la îlahe îllallah. Digot Allah, Allah dilî rehet bû. Û cara digot la îlahe îllallah bi tirs digot. Yani Elî kurê Fudeyl kurê Eyad meşhûr e qisseta wî nake. Yanî însanekî wiro îman dirist, xort, 21 salî. Dixwazin xortê me jî were bin wellahî. Zanê digote çi? Digote bavê xwe Fudeyl ibn Eyyad. Fudeyl ibn Eyyad min miznê eşqiya bû, diz bû. Bû seyîdî ewliya en zemanê xwe de. Ew Malik ibn Dînar yanî mirov bigirin kitêba siyer û teracima heyata we bixwînin wellahî. Mirov digirî. Elî digote bavê xwe goya bû Got kirasî girt got ji vî Xwedê dua bike ez roke tenê ez ayetekê ji Quranê xweşik guhdar bikim. Ayetê ezab nikarî bixwînî. Ha. Elmuhim bavî nakê got pêşiya alimê ji dikir ayetê ezab nedixwend. Zanibû lawî li wir e nedixwend. Ayetê rehmê dixwendin, suretê biçûk dixwendin. Elmuhim rokê Elî digoya bo îşekî min heye, elmuhim çû îşî derneket vegera camiyê. Fudeyl ibn Iyad îmana we binerin. Fudeyl ibn Iyad Quran dixwend. Zumar Suresî وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا سبحان الله برê kafira ekîb ekîb cemaat avêtine agir. Ji min ne kurî ne kurî li pey bû. Go feşeheqe şehqetin we mat. Go qîrek da mir. Saeta xwe da. Fesummiye qetîlul Qur'an. Ê go bavîye kuştî. Rabû go bavî go la wela xwîna te li min. Go du meh rojî girt û xwîna wî jî da. Da feqîra wan. Nizanîbû ku yê bira ayet xwend û kurîna ke mir bes ji bo ayeteke tenê subhanallah. Îmana wa binere. Îmana sahabiya binere.